الآن سكت ضجيج العالم ولم يبقى إلا خشوع صدى صوتك. Tu bi navê min gazî min dikî. Hey hey همیشه ناکه Hey hey. Niha dengê cîhanê bêdeng bûye û dest ji mifteyan hatine rakirin û ji bilî dengvedana rêzdara dengê te tiştek nemaye wekî ku tu bi navê min gazî min dikî. Tu kesa bêdengiyê û têrbûna wateyê. Bila em bi helbestê Re bêdeng rûnin. Bila em niha helbestê Di navbera xwe de deynin wekî kasa avê li ser maseyê li ser maseya rojîgirekî berî şikandina rojiyê û bila em bi kûrahiya bêdeng lê binêrin bêlez bê nivîsandin bê sererastkirin ew kêliye guhdarîkirinê ye. Demek e Ku meriv bibihîze ka helbest çi dibêje dema ku em bi xwe tiştek nabêjin helbest niha ne nivîsek e lê hebûnek e ku bi me re rûdine nefes digire û hêdî hêdî çavên xwe vedike û ji me re dibêje Bixwînin wekî ku hûn ê xwe bixwînin. Li heman maseyê Li cihê ku dem di navbera şiyarbûn û têrbûnê de radiweste. Em destê xwe nadin avê. Belê em dihêlin ku giyan ji bêdengiya nefesê vexwe. Li vir rojî girtin. Rojiya tîpan ji tevgera zêde ye. Ji bo ku peyv bibe wek dilopek tajiyê pakij di kêliyên dawiyên berî bamdanê berjê de tîbûn di lûtkeya xwe de ye û ev bêhnvedan ew e ku dihêle helbest bigihîje. Ew e ku şewqê vediguherîne agirekî biçûk peyvê vediguherîne rêyekê ew me ber bi lerizîna afirîner vedide dema ku helbest dibe laşekî pak. Ey tu Ey helbesta axê yekem Berî ku hemû hebûn ji wê zêde dibin niha. Dema ku helbest digihîje lûtkeya xuyabûna xwe Û vediguhere hebûnek zindî û pak. Bi ronahiya paqijiya destpêkê dileyîze. Dema ku em gihîştin hev. Heta kêliya ku ziman hemû xemlên xwe diavêje da ku pakbûna ramanê di xuyabûna xwe ya herî geş de bimîne. Û niha Piştî ku me şaşkûn û dûrbûn parve kir. Ma em ê di vê bêdengiyê de berdewam bikin da ku bibînin ka ew ber bi ku ve diçe. An jî em ê bi fikirîna agirê biçûk razî bibin li cihê ku helbest av e Rihan aram dike. Û tîbûna wateyê têr dike. Ey tu Bila em bi bêyekê razî bin û bila qedeh di bêdengiya giyanê te de nefes bigire. Niha Dengê cîhanê bêdeng bûye û dest ji mifteyan hatine rakirin. Û ji bilî dengvedana rêzdar a dengê te tiştek nemaye. Wekî ku tu bi navê min gazî min dikî. Hey hey همیشه ناکه Hey hey. Niha dengê cîhanê bêdeng bûye û dest ji mifteyan hatine rakirin û ji bilî dengvedana rêzdara dengê te tiştek nemaye wekî ku tu bi navê min gazî min dikî. Tu kesa bêdengiye û têrbûna wateyê. Bila Em bi helbestê re bêdeng rûnin. Bila Em niha helbestê di navbera xwe de deynin. Wekî kasa avê li ser maseyê. Li ser maseya rojîgirekî berî şikandina rojiyê û bila em bi kûrahiya bêdeng lê binêrin. Bêlez Bê nivîsandin. Bê sererastkirin. Ew kêliyek guhdarîkirinê ye demek e ku meriv bibihîze ka helbest dibêje dema ku em bi xwe tiştek nabêjin. Helbest niha ne nivîsek e. Lê hebûnek e ku bi me re rûdine Nefes digire û hêdî hêdî çavên xwe vedike û ji me re dibêje. Min bi. Heman maseyê li cihê ku dem di navbera şiyarbûn û têrbûnê de radiweste. Em destê xwe nadin avê. Belê em dihêlin ku giyan ji bêdengiya nefese vexwe. Li vir rojî girtin, rojiyetî panc tevgera zêde ye. Ji bo ku peyv bibe. Wek dilopek tajiyê paqij di kêliyên dawiyên berî banga nimêjê de tîbûn di lûtkeya xwe de ye. Û ev bêhnvedan ew e ku dihêle helbest bigihîje. Ew e ku şewqe. Vediguherîne agirekî biçûk û peyvê vediguherîne rêyeke. Ew me ber bi lerizîn û afirîner vedibe dema ku helbest dibe leşekî pak. Ey tu. Ey helbesta axê yekem berî ku hemû hebûn ji wê zêde bibin. Dema ku helbest digihîje lûtkeya xuyabûna xwe û vediguhere hebûnek zindî û pak. Bi ronahiya paqijiya destpêkê dilerize dema ku em gihîştin hev. Heta kêliya ku ziman hemû xemlê xwe diavêje da ku pakbûna ramanê di xuyabûna xwe ya herî geş de bimîne. Û niha piştî ku me şaşbûn û dûrbûn parve kir, Ma. Em ê di vê bêdengiyê de berdewam bikin da ku bibîrî ka ew ber bi ku ver diçe. An jî em ê bi fikirîn û agirê biçûk razî bibin. Li cihê ku helbest av e, rehan aram dike û tîbûna wateyê ter dike. Ey tu. Bila em bi vê yekê razî bin. Bila qedeh di bêdengiya giyanê te de nefes bigire. Niha. Dengê cîhanê bêdeng bûye û dest ji mifteyan hatine rakirin. Û ji bilî dengvedana rêzdar a dengê te tiştek nemaye. Wekî ku tu bê navê. Min gazî.